Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve sallallahu ve sellem ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'du. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xuşku birayet aziz. Me hemiyat bi dua bikîn û duayet me qebîl bin û em zanîn dua ji Xwedê Teala tine têne kirinê. Bes çiya baş em bikîn duayet xwe de û çiya xirab em xwe ji parêzîn da duayet me qebîl bin. Gelek ji me tên bijin em dua dikîn bes duayet me qebîl nabin. Çi esbab û eger hene ku dua qebîl nebin? Lewma ve yecibu alel ebdî en yura'î fî duaîhî el umûr talîye wacib e ser mirovê misilmanê duaker evan sohbetê tenê di duayê xwe de bi kar bîne. Ya yekê el îxlasu lillahî teala fî dua yani lazim e mirov dua ji Xwedê Teala bi tenê bikitin û ji nîva dilê mirovî derkevitin. Qelben ve qaliben berê te li Xwedê Teala bitin Tu wextê dua dikî. Ber ayeta Quranê Xwedê Teala dibêjit wa ma umiru illa liyabudullahe muxlisîne lehu'd-dîne hunefa. Me emirê wan nekiriye îlle xalis û muxlis tenê ew îbadetê Xwedê Teala bikin û dua jî pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem e dibêjitin ed-dua huwel îbade. Wextê tu dibêjî ya Rabbî tu duayê me qebîl bikî, tu gunehê me bixefirînî, tu halê halê me xweş bikî, rehmê bi halê me bibî. Gunehê min, deybavê min, saxemiriyê min bixefirînî, halê me xweş bikî, me bi ser bixî, misilmana bi ser bixî, hemî dibêjine dua. Ev e jî îbadet e. Her wek ku tu nivêjê dikî, her wek ku tu rojiyê digirî, her wek ku tu Quranê dixwînî. Wiha keza. Ev hedîsanê Nu'man ibn Beşîr iş pêxemberê rîwayet kiriye û Ebû Dawudî an rîwayeta Ebû Dawudî ye. Ya duê, Ella yestecile el-ebdu fî îstîcabeti dua. Naçe bid mirov bêj pa min dua kir û qebîl nebî. Naçe bid mirov bêj min dua kir û qebîl nebî. Fe inna Allahe a'lemu bi masalihî ibadihi. Xwedê Teala çêtir dizan kanê çiya baş e bo min û te, ew wê dikitin, ne wekî min û te. Heke wekî min û te bitin dê xwelî bi serê me wer bitin. Hema bo nimûne. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. Ka çend mirov duayet xêrê dikitin, bilmeqabil hin duayet şerî û xirabiyê dikitin. Çend dişme Rojê sed car bêşte eyalê xwe stoyê te bişkêtin, emrê te nemînitin, çavê te peqin, topa Xwedê bi te bikevetin, tu biçiye malê ne ziviriyê ve. Çend dişme we dibêjin. Ev duaya qebîl nabin elhemdulillah. Kêm nebin. Heker temetî wan duayet başiyê Xwedê xirabiyê jî qebîl kirban, ev duayet em dikîn, Xwedê bi serê me dibit. إذن فإن الله أعلم بمصالح عباده وما من داع إلا ويستجاب له. نينا دعاء كرك إلا دعاء توي قبيل من خدي تهواريتن. شوا بأن يعطى سؤله أو تشتي تدبت خدي تعالى ديدته أو إيك دو أو يصرف عنه من الشر مثله. Temetî wê duayê Xwedê Teala dê bala û musîbet û nexweşiyê û şerî ji te paş velê ditin. Dê rakitin nayê nahêlit bête di rêka te de. Ev e du. Sê, Ew yeddexirehu fîl axire. Yan jî ki li mewqifê di roja qiyametê tu pitir muhtacî wê duayê û halîkarî û quwetê hingî dê ev dua henê di heware te yêtin. Aneku çi cara dua belaş naçitin. Dua berdewam qebîl e û ev duayê tenê Xwedê Teala dê qebîl kir bo mirovî. Ebu Hureyre radiyallahu anhu dibêje Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve sellem Yustecabu li ehedikum ma lem ye'cil dê yek ji we duayê tu qebîl bin û dê îstîcabe bo hebitin hindî ew ecelê nekitin. Yani nebêjit pa min dua kir yequlu da'awtu felem yusteceb lî. Min dua kirin. Seyda ev hende salan dua dikî pa bo çi duayê me qebîl nebin? Duayê te qebîl in bes tu nizanî. Duayê te qebîl in bes tu nizanî. Ev rîwayeta henî Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet kiriye. Ya siyê en la yed'u bi îthmin ew qatî'ati rehmin. Naçe bi mirov duayê xirabiyê bikitin. Yan duayê wesa bin ku bite eger sîlê rehmê qed'e bitin. Nifrîna li deybavê xwe, kes û karê xwe, mirovê xwe bikî. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêje la yezalu yustecabu lil abdi ma lem yed'u bi ithmin ew qatî'ati rahîmin. Rewahu Muslim. Hindî tu dua bikî duayê te qebîl in hindî guneh û xeletî ancik sîlê rehmê û qed'e kirin dê dene bitin. Ya çarê en yekûne hadiral qelbî halet dua. مقبلا على ربه عند مناجاته في خشوع وسكينة موقنا بالإجابة. وقتی تو دعات کی دلیتات گل دعای بتت گل ازمانه ته. اد دعای ده بریتل خود تعالی بتن نل دستت خلکی خشوع و خضوع و خشکاندن تو دعایش خود تعالی بکی. ته یقین و ایمان هبتن دعایت ده قبیل بتن و استجابه ده بتن. Ebu Hureyre radiyallahu anhu wekî Îmamê Tirmidî rehmeta Xwedê lê bitin dibêjit Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve sellem Ud'u Allah ve entum muqinun bil icabeti. Dua ji Xwedê Teala bikin yeqîn û bawerî bila we hebitin ku dua we qebîl in. واعلموا أن الله لا يستجيب دعاء من قلب غافل لاهن. Ştraz bin. Dua wî kesî, Xwedê Teala dua wî kesî qebîl nakitin, ew dua ji dilekî derkevit ev dileyê gafil e, ev dileyê mijîl e, ha ev mirovê gafil e şindi, yanî dua dikitin bes devî, ema dilê wî li erdekê dîtir, xawiya tîtin. Hizrê tuyî mişewişên, duaya wisa qebîl nabin. Ya pêncî, Teqwallahî bi fi'li taat ve citînabil measî. Însan hindî teqwa Xwedê bikite, pitir emr û nehêt pêxemberî Xwedê bi cih bînitin, pitir îbadetê Xwedê Teala bikitin, pitir xwe ji gunahan parêztin, duayê tu qebîltir in, pitir nêzîkî qebîlkirinê ne. Allah Teala dibêje Inna Allah la yughayyiru ma bi qewmin hatta yughayyiru ma bi enfusihim ve iza arada Allahu bi qewmin su'an fela maradda lehu ve ma lehu min dunihi min wal. Suret Ra'd ayeta 11. Xwedê Teala min û te naguhiritin çi mileta û çi qewma naguhiritin heta ew xwe xwe neguhirin ji xirabiyê bo başiyê, zulmê bo edaletê, ji kufrê û şirkê û nîfaqê bo îslametiyê, bo ronahiyê, bo başiyê. Her gava Xwedê Teala musîbetek, belayek, şerek bo qewmekê viya, kesek nîne ji xeyrî Xwedê Teala vê belayê, vê nexweşiyê serwana keşif kitin û rakitin. Şair dibêjitin, Nehnu ned'u l-ilahe fî kulli kerbin, thumma nensahu inde keşfil kurubi. Berdewam dua ji Xwedê Teala dikîn, wextî nexweşiyekê de, tengavêkê de. Eger em ji wê tengavê xilas bîn, em dê Xwedê ji bîr kîn, ne ew sîk û ne ew bajar. Keyfe nercu icabeten li da'in qed sededna tariqaha bizunubi. Çawa em dê dua kîn ji Xwedê Teala? Di çawa duayet me gihna Rabbil Alemînî? Me ev rêka henê ya dua tê re çitin hemî dikirîne guneh. Me yê berbest û seytere deynayn Pêxember tundê ku dua negihete Xwedê. Îden heta dua bigihete Xwedê Teala lazim e ev rêka henê ya paqij û bijîn û vewejartî bi tişt kirina guneha, xeletiya. Ya şeşê xwişk û birayên ezîz, en ye'leme ene min a'zemi mewani'i icabeti dua eklul haram Yekî ji meztirîn mewane'ê ku dua qebîl nebin xwarina malê heram e. Rîbayê, qumarê, reşwe û bertîlê, malê xelkî batil, xwarina malê êtîma, feqîra, malê dewletê, malê şe'bê, bazarê heram, xede'e, hîle, teşqele, ev gumirk û magumirkê tenê û zarîbê zêde, ev hemî heramî ne. Hemî heramî ne. Berî kê me gotî dizî ye, vê gavê dizî û hîzî û hemî tişt bide heramî. Neûzû bîllah. Ev dikana tu bidiye tiştê ne şer'î, wekî nargîlê, wekî salonê, salonê heram taban, wekî meselen qumarê û me qumarê dumbelê, wekî vexwarina mişrûbê haşê te ereqê ma ereqê, hemî heram in. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem wekî Ebu Hureyre Xwedê Teala jê razî bitin jê rîwayet dikir dibêjitin ليأتين على الناس زمان لا يبالي المرء بما أخذ المال أمن حلال أم من حرام وقتك دي بسر خلقي دقيتن مروف مروفك ناسك تبوي خم جنينة لا يلقي لها يعني لا يبالي مبالاة ناكتن حلالي بت حرامي بت اهم شي كوم كتن اهم شي رصيد خو بي زيده كتن بانقيت خو بي تجي كتن شقيت خو عمارة خو بي بلن كتن حلال بت حرام بت بوي خمنينه ها مصيبتك گلك مزنه واف قلناها هني خارنا مال حرام قبل چند مشبي امام مسلم صحيح خدش ابو هريره خدي تعالى جرازي بيجتن پیغمبر خدي قوتي صلى الله عليه وسلم ایها الناس ان الله طیب لا یقبل الا طیبا خودێ پاقژ و بژینە گەلی خەلکینو تشتی حەلالێ پاقژ و بژین بتن خودێ قەبیل ناکەتن ئەبەدەن وان الله امر المؤمنین بما امر به المرسلین کاچا خودێ تعالی ئەمری پێغەمبەرا کریە وسا ئەمری مسلمان و باوەردارا کریە گوتێ پێغەمبەر یا ایها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا اني بما تعملون بصير عليم گەلی خەلکین و گەلی پێغەمبەرە ئەف تەیبات و پاقژی بژین یا مدایەوە بخون و یا گوتیا خودان باوەرە یا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. أو رزق مدایەوە حلال و پاقژ بخون. Û şukra Xwedê Teala bikin heke fi'len hîn musulman û bawerdar û îbadetker bin. Paşê Resûlê Xwedê gotî Thumma zekera racule eş'ath eğber yemuddu yedeyhi ile sema. Ya Rabbi ya Rabb. Peygamberê Xwedê behsê yekî kir. Yutilu sefer. Yani zalamek sefera dirêj e. Tu dizanî duayê misafirî qebîl in. Ev mirovê henê yê bêzar bî, yê toskewî bî, serqijavij bî û yê dibêjî ya Rabbi ya Rabbi destê xwe bilind kirîne esmana. Peygamberê Xwedê gotî مطعمه حرام مشربه حرام ملبسه حرام وغذي بالحرام أنى يستجاب لذلك أنى يستجاب له. Xarina wî heram e, vexarina wî heram e, libasê wî heram e. Yê têr û tijî bî ji heramî di çawa duayê tu qebîl bin. Îma mezderê wî bi xwe heram e, meselen goşt berazî ye, meselen cil û bergê tiştê heywanê heram e wekî haşa kerî, say û xeyrî wan a, meselen vexarina ereqê ye. Yan jî mezderê jê têtin meselen Ji heramî ye, dizî ye, hîzî ye, zulmê ye, te'dayî ye, ğişî ye, hîlê ye, bazarê di heram in. Îzin ev ê wisa duayê tu qebîl nabin. Her dîsa va xwişk û birat ezîz. En ye'lemel muslim enne min mewani'id dua terkul emri bil ma'ruf wen nehy anil munker. Însan wextî her gava gotî min şûla bi xeyrê xwe nîne, duayê tu qebîl nabin. Lazim e em emrê bi ma'rufê bikin nehya ji munkerî. Nîşa eyalê xwe bidî, jinka xwe bidî, kiça xwe bidî, cîranê xwe bidî, hevalê xwe bidî. Tiştê baş çi ye? Nehiya wan ji xirabiyê bikî, bes çi bi uslûbekê can, bi hîkmet, şehreza, bê zivir û te'dayî, yanî mihawelê bikî bi başî. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit, Wellezî nefsî biyedîh, ez bikîm nefsa min destî de ku Allah e. Lete'murunne bilme'rûfî ve letenhewunne anil munker. An hîndê emrê bi me'rûfî û nehiya ji munkerî kin. Ew leyûşîkennallahu en yebe'ese aleykum iqaben minhu, yan nêzîk e Xwedê Teala di uqûbekî û sizayekî şinîk Xwedê te we, thumme ted'ûnehu felâ yustecabu lekum. Paşî hinkî hînç nîva dilê xwe ji dua ji Xwedê Teala bikin, duayê we qebîl nebin. Duayê we qebîl nebin. Xwişk û birat ezîz, ji sunnetê ye, ji adabê duayê ye, mirovê bi destnivêj bitin. Heke tu yê bê destnivêj bî dua bikî dirist e. Bes bi destnivêj bî baştir e. Berê xwe bidiya qîblê baştir e. Heke tu pişta xwe jî bidiya qîblê her dirist e. Destê xwe bilind kî. Heke tu destê xwe jî bilind nekî her dua qebîl e. Bes ji adab e mirov destê xwe bilind kitin. Piştî hingê ewil hemda Xwedê Teala bikî medhet Rabbil Alemîn bikî îtîrafê bi gunehkariya xwe, ebdîniya xwe mirovê rezîl e, yê feqîr e, yê çinîn e beramber ezamet û quwet û heya Rabbil Alemînî. Ev geleka zirûrî ye. Silawata bidiye ser Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem e. Piştî hingê dilê te û ezmanê te û leşê te hemî gel duayê bitin duayê bike gelek geleka baş e û piştê tu duaya xwe xilas kî jik Silawata bidê ser Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û dîsa va hemda Xwedê Teala bike navê Xwedê Teala bîne. Ev geleka baş e. Dua te bo mirovekê musulman bijnî bi zahril geyb ney hazir duaya te qebîl e. Dua dey baba bo eyalî ya eyalî bo dey babê qebîl e. Dua mirovê rojîgir ya qebîl e. Dua mirovê mezlûm ya qebîl e. Yê zulm lê hatiye kirinê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit Xwedê Teala got ve izzetî ve celalî le ensurenneke welew ba'de hîn. Ez di her dem serê xim ey dua mirovê mezlûm. Rîwayeteka dî de dibêjit we în kana el mezlûmu kafiren. Xwe birayê kafir jî bitin mezlûm, duayê tu qebîl in. Madem mezlûm e. Hedîsa va duayet misafirî jî qebîl in. Duat secdê de bitin, duat nivêjê de bitin, dua tehiyata tehiyatê de bit, piştî nivêjê bitin, navbeyna bang û qametê bitin, el Mekkeha şerîf bitin, mizgeftê bitin, nîva şevê bitin, wextê baran têtin meselen roja xutbê taybetî An şeva xutbê, roja xutbê taybetî piştî nivêja êvarî berî nivêja mexreb. Yanî berdewam dua bike û înşallah ud'u Allah ve entum muqinune bil icabetî. Ud'u Allah ve entum muqinune bil icabetî. Dua ji Xwedê Teala bikin û bila we yeqîn hebitin, bawerî hebitin duayê me hemiya dê qebîl bin. Em dua dikîn. Xwedê Teala duayê me bo hemî bisilmana qebîl kitin, sax û miriya. Duayê hemî bisilmana ji bo me qebîl kitin. Rabbil Alemîn Tifaqê bidin, başiyê bidin, xêr û xweşiyê bidin. Gunehê me, dayî bavê me, kes û karê me, miriyê me bixefirînitin. Miriyê me efî û aza kitin. Nexweşê me silametî biditê, birîndarê me derman kitin, şehîdê me bi xwe qebîl kitin. Xwedê Teala îmana me qayîm kitin. Dilê me bi Xwedê Teala ve girêdayî bitin. Rebbil Alemîn tewara her misilmanekî bêtin, ehlê xêrê bêtin. Amîn. Wesselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.